Nesih Güler, Kelha Ahmet. Li Tirkiye perwerdeya bi zimanê dayîkê. Kurdistan navê axeka ku Kurd bi hezaran salan li ser jiyana xwe didomîne. Di dewra Osmanî de perwerdehî di medresa da dihat dayîn. Her herêmek bi zimanê xwe di medreseyan de perwerdehî didît. Piştî esra dawîn dewleta Osmanî ji xerbê hinek nûjenî hilanîn û mektebê nû vekirin. Di van mektebana de perwerdeya bi zimanê Tirkî kir mecburî. Sedema vê yekê jî ev bû. Dewleta Osmanî ji ber împeratorî bû, dixwast ku ew qewmên dibin serwerî û hukmraniya wê de ye bi ziman û zihniyeteka wek hev bi hev re bike yek. Da ku ji hev bela nebin. Ya din jî ev bû. Van rewşenbînên Tirkan ku li Ewropayê xwendin, di tesîra fikra neteweperwerî û qewmiyetperestiyê deman û xwestin vê yekê li nava Osmanî biceribînin. Dewleta Osmanî ji ber ku gelek qewm dibin îdara wan de bû, ev yek bû sedema belavbûna dewleta Osmanî. Çimkî piştî ku dewleta Osmanî Tirkîtî derxistpêşiyê ew qewmên din jî dawa heqê xwe kirin û li dijî dewleta Osmanî serî rakirin. Bi tabîr û gotina Ustad Bedî Zaman ku dibêje, kîjan wextî qewmiyetperestiya neteweyî ji xwe re kirin mebûd, di wê wextê de pirsgirêka perwerdeyiya bi zimanê dayîkê dest pê kir. Bi taybetî piştî ku hikûmeta Îtihad û Terakî hatî iqtîdarê, ev pirsgirêk bêtir zêde bû. Ji ber vê yekê di serî de Ustad Bedî Zaman û pîrê alim û rewşenbîr û minewwerên Kurdan, cemiyet û serokên eşîrên Kurdan ji hikûmetê teleb û daxwazkirina perwerdeyiya bi zimanê dayîkê kirin. Di wê demê de alim, şêx, rewşenbîr û rûspiyên Kurdan ên Kurdistana Başûr di bihara sala 1970 de di serokatiya Şêx Abdulselam Berzanî de li gundê Birîfkan li mala Şêx Nur Muhammed Birîfkanî civiyan û daxwazên Kurdan bi telegrafê şandin îdareya Babê Aliya Stenbolê. Daxwaziyên wan jî ev bûn. Yek, li herêma Kurdan bila zimanê Kurdî bi fermî bê qebûl kirin. Du, perwerdehî bi zimanê Kurdî bê kirin. Sê, qeymeqam û midûrê nahiyeyan û memûrên din ji kesên ku Kurdî baş zanin bila bên tayin kirin. 4. Ji ber ku dînê dewletê İslamê divê li mehkema gorî hukmê şerîetê bê hukm kirin. 5. Cirm bila wekî berê bêstendin. Lê bi perê vê cirmê divê mekteb bên vekirin û herêma Kurdan bê ava kirin. Dewleta Osmanî ev daxwazan red kir û li Kurdan herb vekir. Ertêşek dibin komandariya Mehmed Fazıl Paşayê Daxistanî de şand ser Şêx Abdulselam û hevalên wî. Di zamanê herba îstîqlalê de Kurdistan yan jî muxtariyet û xweseriya Kurdan her tim di rojevê de bû. Serê ewilî ji bo piştîvaniya Kurdan bi dest bixin, him sozê dînî û him jî yên malî dan Kurdan. Ji xwe li temamî cepha bi dijminê dervere bi navê hevgirtina Müslümana quwwet dihat çêkirin. Çimkî wa dizanîn bû ku ne bi navê dîn be wê nikaribin tu serkeftinê bi dest bixin. Piştî herba îstîqlalê di dehê Sibata 1922 de li rûniştina meclîsê qerara ku wê rewşa Kurdan çawa be hatiye stendin. Komîserê mezin yê İngîltereyê Horaca Rumbold di 29 Adara 1922 de raporekê dişîne Lord Curzonê wezîrê karê derve yê İngîltereyê re. Di vê raporê de qerara di heqê rewşa Kurdistanê de heye. Bi kurtî hinek madde jî evin. 1. Meclîs taahhûdê dide ku milletê Kurd bi ahengeka adetê xwe yê millî de îdarekî serbixwe ava bike. 2. Wê meclîs waliyekî giştî yê ku ji teref milletê Kurd ve bê teswîb kirin, şexsekî rêveberê Xwedî azmûn hilbijêre. 3. Waliyê giştî wê ji bo 3 salan were wezîfedar kirin. Gêr milletê Kurd bi piranî wî walî nexwaze, wê Meclîsa Millî ya Kurdan walîkî nû hilbijêre. 4. Wê Meclîsa Millî ya Kurdan li wîlayetên Rojhilat hilbijartina li ser bingeha dengedana giştî bê vekirin û her meclîs wê ji bo 3 salan bê hilbijartin. 5. Mafên Meclîsa Neteweyî ya Kurdan heye ku bütçeyên dahat û lêçûnên parêzgehên Rojhilat kontrol bike û li neheqiyên ku karûbarên sivîl û rêveberiyên ji asta jêrîn tenê stendin lêkolîn bike. 6. Heye ku tixûb û sînorên we ji hêla komîsyonekê têkil ve nên diyar kirin, herêma îdariya Kurdistanê wê li wan Bîtlîs, bajarên Diyarbekir, Sanjakê, Dêrsim û hinek navçe û bajarokan bigire nava xwe. 7. Zimanê Tirkî wê tenê di karûbarên îdarî û rêveberiya hikûmetê de di Meclîsa Neteweyî ya Kurdan de were bikaranîn.
لیبل زمان کردی دکاره د دبستان و مکتبان ده وره فیر کرن و هین کرن. و ریوبر دکاره بکارانینا وی زمانی تشویق بکه و برنگی که بنگه ها داخوازی حکومتا پیش روژه یا جبو زمان کردی چه نکه. لحالی دن جبو پشتیوانی عشیرین کردان بدست بخن، مصطفی کمال ده 1922 دیان ده مکتوبه که دشینه فرمانداریا جزیره ره. دوی مکتوبه ده وحاد بیجه. هم جهیلا سیاستا میا هندر، هم جی سیاستا میا دروه، جی کرد جیانا خوالید دومینن، گاو بگاو دوی ادارین محلی یعنی مختاریت به آوا کرن. آخافتنا مصطفی کمال یند در حق کردا و مختاریا به تایبتی جی آخافتنا ویا اسکی شهیر و ازمیته و داویه هاتن سانسور کرن. دوی آخافتنه ده بیجه. لگوری قانون اساسی جخوا و جلبک مختاریت خوسری و چه ببه. دوی روشه ده کیجان توغای ولایت گلی وی کرد بن اوی خواه بخواه سری اداره بکن. آنها مجلس هم جو وکیل کردان هم جو وکیل ترکان هاتیه آوا کرن و او هر دو عنصر منفعتا خواه و قدر خواه تاوی هف کرنه. یعنی اوزانن که ویا تشتکی هف پاره و نراس بکو مرف حول بده که سینورکا جدا خیز بکه. لجوانان یک جی بجیه نهاد. سر اول ایجبو پشتیوانیا کردان بدست خینن گلک سوز و وعد هاتن داین. پشتی کار واقعیان او سوزین خواه گیش بیر کرن و سرگوه خواه آویتن.